Li Tirkiye Wezareta Perwerde ya Netewî li ber daxwazê Partiya Gel ya Netewperwer MHP peyva Kurdî ji pirtûka dîrokê di ya pola nehemîn da derxistiye. Parlamenterê HDP ya Antalyayê Kemal Bülbül li ber vê geşadanê ji bo ku bersîv bêdayîn geleleya pirsê da meclisê. Bülbül di geleleya pirsê da ragihand ku di heyama fêrkarî û perwerdehê ya salên 2019-2020 da peyva Kurdî cî digire û di heyama 2020-2021 da jî ev peyv hatiye derxistin. Wezareta Perwerdeyê Tirk di müfredatê de programê da peyva Kurd derxistiye. Ev ji bo çi kiriye? Di hemû deveran da, di hemû olan da li ser Kurdan nijarperest û şêr dimeşînin. Em bêjin ev jî şêra perwerdeyê wezaretî ye. Tahammülî navê Kurd jî nakin, tahammülî dîrokê Kurd jî nakin. Di Pirtûkê bi tane navê Kurd hebû. Dîrokê Kurd jî tune hebû, baweriyê Kurd jî tune hebû, çand û kulturê Kurd jî tune hebû. Tahammülî nav jî nakirin, nav jî derxistîne. Di pirtûka dîrokê ya pola nehemîn ya werçerxa berê da peyva Kurdî dibin sernavê pejirandina İslamiyetê ya Tirkan da wiha tê bikaranîn. Di pejirandina İslamiyetê da piştî Ereban İslamiyet ji aliyên Kurdan ve hatiye qebûl kirin. Hevoka serê di çapa nû da wiha hatiye gorandin. İslamiyet piştî Ereb û Türkan di nav Ecem û Berberiyan da jî hatiye pejirandin. Serokê Komreya Mafê Mirovan İHA'de derxistina peyva Kurdî rexne kir. Tabii yani tarih kitabından Kürt kelimesi. Di pirtûka dîrokê da derxistina peyva Kurd bên pêkirina mafê mirovan e. Peyva Kurd ji pirtûkê tê derxistin. Destîkên Kurdî tên qedexekirin. Ev jî wek demên derba leşkerî ya 12 Îlûnê dixuyin. Heke sala bîstemîn de ew siyasetên asimilasyonê tên meşandin. Ez li vir ji Kurdên ku di nav AKP da ne dixwazim bipirsim. Hûn ji nasnameya xwe jî xwedî dernakevin. Li Tirkiye di rojên çûyî da jî lîstika navenda çanda Mezopotamyayê ya bi navê Bêrû hatibû qedexekirin. Dîsa demên berê da jî tabeleyên Kurdî ji şaredariyan hatibû daxistin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.